Li Gundewarê Şamê çalakvanan dane diyarkirin got pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li navçeya Qedseya Rûdan. Her wiha şerekî giran di navbera her du aliyan de li bajarokên Hetêtet El Cirş û Zibdîn jî derketin holê di nav tevbarana hêzên rejîmê de. Di heman demê de firokên rejîmê kevîka bajarokê kena kir û kampa Xanişîh tevbaran kirin û di ancamê de hejmarek sivîl birîndar ketin. Li Dêrezor çalakvanan dane diyarkirin got firokên rejîmê tirambêlekî li kevîka rêbenda Banorama armanc kirin û hate zanîn got hejmarek sivîl bûn qurbanî. Her wiha firokên rejîmê dibistana ajotina tirambêla tevbaran din. Hevdem hêzên rejîmê taxin Hewêcit Segr û Assînaa bi avêştokê tevbaran kirin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera rêxistina Daişê û hêzên rejîmê li girê Hecêv derketin holê. Li Gundewarê Hemayê firokên rejîmê bajarên Keferzê Tewlatamna û gundê Zekat bi 12 bermînên teqîner tevbaran kirin û hate diyarkirin got hejmarek sivîl birîndar ketin û gelek ziyan gihandin malên welatiyan. Her wiha pevçûnên tund di navbera artêşa azad û milîşiyên rejîmê li derdora gundê Şethaya û Rûdan û di ancamê de doj leşkerên hêza berevaniya niştîmanî hatin kuştin û hejmarek din birîndar ketin. Li Helebê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li Menaşilbirêj ta girê Meyasa û derdora zindana navbendî ya Helebê derketin holê û di ancamê de artêşa azad Menaşilbirêj kontrol kirin û hate zanîn got efserekî mezin û 20 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hejmarek din dilgirtin. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!